Hûn manşeta me dibînin tund û tujî li dijî jinan li Rojavayê Kurdistanê. Rewşa jinan li Rojavayê Kurdistanê zêde ne baş e. Em xeberên nexweş, nûçeyên ne baş di derbarê neheqiya ku li wan tê kirin dibîsin. Di derbarê vê yekê de Komeleya Mafên Mirovan li Cizîra Rojavayê Kurdistanê amarên her du mehên yekem û duyem ên sala 2021 yanî îsal ragihand ji xeynî wan amaran jî heta niha di derbarê her du mehên Adarê û Nîsanê de tiştek nehatiye belavkirin lê hûn ê niha mixabin reqemên nexweş bibîsin, bibînin. Di ragihandina wê raportê de, raporta Komeleya Mafên Mirovan de hatiye ku li navçeyên Cizîra Rojavayê Kurdistanê li parêzgeha Hesekê şeş dosyayên xwekuştinê hene. Di nava wan de du keçên kêmî 18 salî ne, întîhar kirine, xwe kuştine. Jinek bi teqînê hatiye kuştin. Şeş jin li ser destên kesên din hatine kuştin. Yanî şeş întîhar in, şeş jî ji aliyê hinek kesên din ve hatine kuştin. Jinek bi lêdanê, bi lêxistinê, bi tezîbê, bi îşkenceyê hatiye birîndarkirin. Heft jin li serê kanê ji aliyê polîsên leşkerî yên ser bi Tirkiyê ve hatine kuştin, hatine revandin. Kes nizanê çarenivîsa wan çi ye, çekdaran revandine ew çekdarên ku kincên polîsên serbazî li xwe dikin. Her wiha jinek ji ber topbaranê hatiye birîndarkirin. Li aliyê din deh jin li kampa Holê ku kampeke malbatên DAIŞ'ê ye, li wê derê deh jin hatine kuştin. Di nava wan de du keç hene. Ew her du keç jî temenê wan kêmî 18 salan in yanî ji 18 salan kêmtir in. Du dosyayên destdirêjiya seksî cinsî heye. Yek ji wan keçeke zarok bûye. Yanî ew keça zarok jî li wê kampa Hol rastî destdirêjiya cinsî hatiye. Her wiha çar jin li ser destê DAIŞ'ê hatine kuştin. Îcar hûn dizanin yanî li wê derê li kampa Hol DAIŞ hukm dike, hakim e, mehkemeyên wê hene, qeraran distîne, çi bixwaze wê yekê dike, bûye cehennemek ew kampa Holê. Komeleya Mafên Mirovan li Cizîra Rojavayê Kurdistanê her wiha radigihîne ku li navçeyên Rêveberiya Xweser û li Rojavayê Kurdistanê û li deverên di bin destê Rêveberiya Xweser de di sala 2020 de jî tişt çêbûne li hemberî jinan. Du jin hatine revandin, 12 jin li kampa Holê hatine kuştin di 2020 de yek ji wan birîndar bûye. Sê jinan li kampa koçberiyê yan li kampên koçberiyê ji ber şewatê canê xwe ji dest dane, şewitîne yanî birîndar bûne. Piştre jî bi êşa wê birînê canê xwe jiyana xwe ji dest dane. Ji tevahiya 284 dosyayên kuştinê 56 jin hatine kuştin, sê jin birîndar bûne. Her wiha li Cizîrê 38 jin hatine kuştin, ew jî ji ber problemên civakî, pirsgirêkên civakî, du jin bi guleyên nenaskirî hatine kuştin. Kujer ne diyar in yanî kê ew kuştine nexuya ye. Ji tevahiya 59 dosyayên xwekuştinê 27 dosyayên xwekuştinê yên jinan hebûn. Çar hewlên xwekuştinê yan çar hewldanên întîharkirinê yên jinan hebûne di nava wan dosyan de û 28 dosyayên destdirêjiya seksî li dijî jinan çêbûye. Di encama teqemeniyan de sê jin hatine kuştin û du jin jî birîndar bûne. Ev mixabin ev tabloya nexweş a ku me di 2020 2021 de dît bi rastî nexweş e yanî xuya ye çi jin xwe întîhar bikin, çi jin bêne kuştin, çi jî werin revandin, çi jî rastî îşkencekirinê bên yan jî hîn xerabtir destdirêjiya seksî cinsî li ser wan were kirin. Bêguman ev hemû tabloyên nexweş li Rojavayê Kurdistanê nîşan didin. Hêvî dikim dezgehên pêwendîdar, dezgehên ku bi vê meselê re mijûl dibin, saziyên ku mafê jinan diparêzin, bêhtir hewl bidin malbatê perwerde bikin, zilamên wan jinan perwerde bikin yên ku neheqiyê li jinan dikin yan jî li keçên xwe dikin, ji bo ku em di demên pêş de van tabloyên nexweş nebînin û nebîsin. Êdî.